روجێکی زڵامێک تەولی کوڕی خۆ و کەرێ خۆشی دام پەی خۆ چون هەرن سووکێ ji bona hinek eşyayê malê bistênin. Di gel ku rêya wan dûr bû jî li kerê swar nedibûn. Di ber deheb camêra da derbas bûn evan her du camêra kenê xwe bi wan kir. Gu heyt mala min ê gu vêga ev jî dibêje ez aqilim goz qurbana Xwedê me dema aqil bela dikir çima evî ji xwe re hinek nebir. Gu kurola û ew ker vala û her du bav û kur peya çin çima û lê swar nabin. Zilam sekinî goqê sûcik mezin kiriye gu heyra Xwedê gu tu jî ne neheqî. Gu madam wisa ez ê kurê xwe li kerê swar bikim rêya mayî bi wî awayî em ê xilas bikin. Kurê xwe li kerê swar kir û hêdî hêdî bi rêya xwe ketin û dîsa meşiyan çûn herin sûkê. Fehm kir ku gotina her du camêra rast e ji bona dilê wan xweş bibe rabû kurê xwe bi vî awayî li kerê swar kir. Hêdî hêdî di wî halê xwe da got baş bû ku min bi gotina wan kir û ji bona kes ji me xeber nedim kurê xwe lê swar kir. Rastî camêrkê din hatin vî camêrê jî got wey godeka lê birêne ev kurê hal kerê swar biye û babê wî peya. Ne siyanet maye ne hurmet maye gerek piçûk peya batan û ew hurmet bida meznê xwe meznê wan gerek li kerê swar biya. Zeman xerabiye zeman got. Dengê wî çû vî kurî di şermê da ma bav jî got hêra gotina vî camêrî di cî da ye ku îro ne wisa bi sibê wê zarokê din jî çav bidin vî got ew jî wê hurmetê nedin bavê xwe meznê xwe. Welaw tu were tu peya be ez ê li kerê swar bû. Kurik ji kerê peya bû û zilam li kerê swar bû car din rêya sûkê girtin û meşiyan çûn. Rastî pîrekî ixtiyar hatin ew ê pîrekê got law law goqê dewra me da ev tişt hebû got zarokê piçûk got mezna hejwan dikir qedrê wan digirtin. Îro vî zilamê mezin tu li kerê swar bî ev kurikê piçûk bi birê vatê. Ciyê wî kurî jî tu dikarî wî jî lê swar bikî. Çima tu wê eziyetê bidî wî kurî? Zilam got gotinik meqûl e ku ez ê wî kurî jî lê swar. Kurê xwe jî hilda ser kerê bi hevra car din rêya sûkê girtin çûn. Rastî de hebê eware hatin li kevê rê rûniştibûn û ji dûr ve gazî wan kirin got wala we rihê vê kerê derxist. Got ne însaniyetî maye ne exlaq maye ne merhemet maye got ne her du bi hevra li wî kerî swar bîne got we rih û îmana wî derxist eybe ji were got peya bin bira ew kerparîkê ji xwe re rehetîkî bînin. Gava wisa got zilam got law peya be. Law peya be bi Xwedê evanê hanê zêde erzê me birin em şermezar kirin. Her du ji kerê peya bûn. Got were em ê kerê hildin ser milê xwe vî awayî herin sûkê. Rabûn lingê kerê girê dan darek di nav lingê wî ra derbas kirin bav û kur herêkê danî ser milê xwe çûn herin sûkê. Li ser pirekî da derbas bûn di nîvê pirê da kerê çav da avê tirsiya û xwe bir û anî koprî şikest ker û bav û kur te bi hevra ketin nav golê. Ker xeniqî lê bav û kur xilas bûn. Zilam ji kurê xwe re got eger tu bixwazî xelkê razî bikî çare ji wî tune tu nikarî xelkê tevî ji xwe razî bikî. Her yek li gorî xwe dibêje tu çi dikî bike tu nikarî vî miletê ji xwe razî bikî. Aha te dît me bi çi awayî kir dîsam ji zimanê wan xilas nebû. Ya baş ew e şûna ku em xelkê razî bikin bira Xwedê ji me razî bi bes e. Xwedê tu bi devê xwe têrê li asîmana tu bigirî tu dîsa vî miletê ji xwe razî nakî. Ji bo wê çi îşê te hebe îşê xwe tu bi serê xwe bike û guh nede xelkê. Birêya xwe ve here çawaş te ra qenc bi tu wisa bike. Peya diçî tenê li kerê swar dibî yan kerê hildî ser milê xwe tu çawa dikî bike lê belê guhê xwe nede insana. Gelî birana razîkirina insana zehf zor e. Ji bo wê bira Xwedê tenê ji we razî be ew besî we û heftê babê we ye.